Şaredariya Gel a bajarê Hesekê ji bo ku karibe barê welatiyan di werzê zivistanê de sivik bike, di nava liv û tevgerê de ye. Di bin çavdêriya endezyarên fenî de beşa fenî ya Şaredariya Gel a Hesekê ji beriya demekê ve dest bi zifitkirina riya ji çarxereya Cûdî ya ber bi çiyayê El Risas yê taxa Neşwa ve kiriye. Projeya ku ji bo welatiyan bûye cihê kêfxweşiyê bi awayekî sîstematîk û bi serpereştiya endezyarên pispor tê bicihkirin. Endamê Beşa Fenî ya Şaredariya Gel a bajarê Hesekê Farûq Ebdullah ji Rojava TV re da zanîn ku piştî bidawîkirina vê projeyê dê dest bi zifitkirina riya di navbera taxa Umeran û Neşwa Rojava de bikin. Me dest bi asfaltkirina riya di navbera Çerxereya Cûdî ber bi Çiyayê Risas û taxa Umran bi dirêjahiya 875 metreyan û bi berfirehiya heft metreyan kiriye. Ev rê riyeke xizmetê ye. Başûrê bajêr bi bakurê wê ve girê dide. Ev projeya yekem e. Projeya duyemîn em ê riya di navbera taxa Umran û Pira Ewês ku taxa Umran bi Nişwa Rojava ve girê dide. Cisr Dûlab Lewês li yirbit lhey. Ji aliyê xwe ve pisporê fenî di kampanya giştî ya kar û xebatên zifitkirina riyan de Fadil Ehmed daxuyanî kirin ku ev proje dê qerebalixiya trafîkê û barê welatiyan sivik bike û di nava deh rojên bê de wê bi dawî bibe. Ew xidmetek baş di vir de di aliyê taxê Roava de yanî û texfîfa dexta sêr di aliyê Rohilat de gelekî sivik dike û di nahiya xedemî de gelekî yanî xidmetek baş digihîne civakê di çûn û hatinê de û ew kemiya wê 875 metr mukeab e. Midda tenfîzê heyvek e. Şaredariya Gel a bajarê Hesekê beriya hatina werzê zivistanê dest bi gelek projeyan kiriye. Ji wan jî ronîkirina şewqên kolanan, paqijkirina torên avrêjiyê û zifitkirina riyên di nava taxên bajêr de.